Bi navê Xwedê mezinê dilovan, duyî meha neh 2024 gundê Serdeştê navbera Geverê û Şemizdîna. Ev cihê eslê cihekî gelekî xweş e. Sermida kanîkeka avê ye. Ava wê wekî befrê ya tezye û ev dewr û bere jî hemî giyayê şîn e û kulîlk in. Heke Xwedê hez ket serhatkek ser şivanekê pazî. Çunkî hindî gundê Serdeştê ye, ev gunde jî xelkê vî gundî gelek heş xwedankirina pazî dikin û jiyara wa ya li ser xwedankirina pazî bihara pitir. Bêjin şivanek hebû, panê hindî şivanê paziye, şûlê wî şivaniye û nav paze û gove û kûtane û haşa nav ziblî û alifî û şûlê wî hemî pazî û gov û kûtana ve yê girêdaye. Heyata xwe hemî her ji biçîkatî heta mezin bûy hemî bi şivaniyê ve bûrand. Bêjin rojekê wesa çêbû we diyar e şûlekê fer hebûye, îna rabû ji gundî çû bajêrî. Heke çûbîte Şemizdîna, heke Geverê, heke Zaxo, heke Duhokê muhîm çû bajêrî. Çû bajêrî vê ewcê û ewca hew, vê kûlanê û kûlana hew qesta sîkê kir û vê dikanê û dikana he ber dikaneka gulavê re çû, dikaneka rîhê eva bêhnêt xweş. Wextê gihiştiye rasta dikanê û borî hema dilgirtî bû kete wêrê û nehiş bû. Xudanê dikanê hate hindav serî û êk şwêra hew, êk şwêra hew gelek mirov hindav serê wî xir vebûn û ewî got eve çilê hat û wî got eve çilê hat û ava tezî serî da kir û hindî hat nêw hindî serê wî radikin û hûvetînin û hûvet ben dê bêjê eve miriyê salekê ye neyê evrûke hema nehiş bû. Hindî mirov panê hindî twara ratên herê lê da ciriyên û yê lê kom bin. Bêjin mirovek jî hat yê bi aqil bû gotê eve çi ye xêr e çi qewmiye çi koma mirovan e li vêrê. Bêjin gotê wellehî eve eve hema mirovek e eve di vêrê re hatiye hatiye vêrê û yê ketî û nehiş bûy hindî em ê têynê nizanim miriye yê hişyar e rihtê ye tênîne. Ewî jî destê xwe kirê ku rihatê berê xidetê Kar û barê wî karê xelkê gundan e, nexasim e rengê şivana detin we diyar e ew jî xelkê gunda bûye. Îna gote êkî haşa ka here bû min hinde ziblê pazî bîne an here bû min hinde pişkila bîne. Îna gotê Xwedê ji te razî, pişkil bû çi ne ziblê pazî bû çi ye? Gotê heke hindek ji vara hebît tu bi cihekî bikevî ziblê pazî pişkilê pazî lê bin ka here bû min bîne. Îna rabû çû, ew jî li wara geriya axirê hindek pişkilêt pazî înan, gotî ev e min înan. Îna dane wî mirovî, îna dane ber difna wî evê nehiş bûy. Dane ber difna vî şivanî, wextê ev pişkile ev zible daye ber difna vî mirovî, hema bi êk neqil çavêt xwe vekirin û hişyar bû. Hişyar bû, ew mirov hemî mane ecêbgirtî, gotî eve te çi lê kir? Eve çi derman bû te pişkilêt pazî dane ber difna wî? Hişyar bû, eve ji kengî were em têynê, em neşêyn hema bi çi îlaca lê keyn? Îna got eve rengê wî yê diyar e, eve şivanê pazî ye. Evî jiyana xwe hemî di nav pazî de û di kûla û gova û kûtana û ziblî û şûlê pazî yê kirî. Evî tebîetê xwe yê daye bêhna ziblê pazî, bêhna pazî, vêca her kesek li her cihekî bît, wextê cihekî bît tebîetê wî û yê wî cihî çîte serêk, rengê wî wî cihî çîte serêk, bêhna wî wî cihî çîte serêk, gelê guncin, got eve şivanê pazîye vî heyata xwe di nav pazî de ya bûrandî, hemî gava bêhna pazî û gova û kûtana û ziblî çîtê, Eve gotî eve dikana rîhê ye. Eve dikana qûlinyayê ye û gulavê ye. Bêhna gulavê çûvî mirovî tehemil nekir, Neşiya îna ji ber bêhna gulavê dilgirtî bû kete vêrê. Ewî çi cara bêhna gulavê seh nekiriye. Hemî gava bêhna ziblê pezî ya seh kirî. Lewma ji ber bêhna gulavê tesîr lê bû kete vêrê. We dît çawa min pişkilêt pezî dane ber difnê hişyar bû. Vêca her mirovekî çi şûl kirbît, çi dever bît, gel ax û seqayê wê deverê diguncît. Welhemdulillahî Rabbil alemîn.